Dema xweş bibînerên hêja îro 23 sê 2023 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanê herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanî de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be binerên hêja Tifaqa Ket û Azadiyê bi polîtîkayên ku dide meşandin bûye rojava sereke ya Tirkiyê. Piştî tifaqê ragihand ku ew ê namzetê serokkomariyê dernexîne vê carê bal hat kişandina gelo wê HDP ji bo dozê çi bike? Ji ber doz û zextên rejîma desthilat yên li ser girtina HDP'ê rêveberiya partiyê planên cuda amade kirine herî dawî Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sancar ragihand ku wê bi Partiya Çep a Kesk bikevin hilbijartinê. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê roj bi roj heyecana hilbijartinan û hêviyên xilasiya ji rejîma faşist AKP-MHP zêde dibin. Di vê çarçoveyê de Partiya Demokratîk a Gelan HDP cihê xwe di rojeva sereke ya welê de girtiye. Peyamên ji partiyê derdikevin weke agahiyên lezgîn cihê xwe di çapemeniya Tirkiyê de digirin. Emeklerinin karşılığını verme sorumluluğuyla baş başa. Hevserokê Giştî yê HDP Mîthat Sancar ragihand ku ew ê bi navê Partiya Çep a Kesk beşdarî hilbijartinê bibin. Savunmaktan ve uygulamaktan geçiyor. Piştî ku doh Partiyên Tîfaqa Ked û Azadiyê ragihand wê namzetê Serokkomariyê dernexînin, êdî bal hat kişandin li ser rêbazên beşdarbûna HDP di hilbijartinê de. Bir parti Bağımsız adaylarla giriyor. Mîthat Sancar bû mêvanê bernameya Maseya Rêbertiyê ya Halk TV. Sancar diyar kir ku berdêla giran a erdhejê bûye sedem ku ew biryara xwe ya ji bo namzetiyê bidin ber çavan û got, Ev erdhej ne felaketeke xwezayî ye, lê felaketeke siyasî ye. Di vê felaketê de wendahiyên me gelek mezin bûn. Beriya hilbijartinê di demeke kin de wêraniya giran bû peyameke bi êş ku divê em rêyeke din bişopînin. Sancar hilbijartina 14 Gulanê weke yek ji hilbijartinên herî giring ên dîrokî bi nav kir û ev tişt anî ziman. Ve bu kadar kararlı bir yürüyüş demokrasi için, özgürlük. Pêvajoya hilbijartinê gelekî giring e. Em ê bi Partiya Çep a Kesk re bikevin hilbijartinan. Partiya Çep a Kesk yek ji partiyên ji pêkhateyên me ye. Bi lez rêxistina xwe temam kir. Eger Partiya Çep a Kesk jî hatiba astengkirin, me dê bijardene din bi kar anîba. Tek bir istifanın dahi olmaması. Sancar anî ziman ku wan armanca derxistina bêtirî 100 parlamenterî daniye pêşiya xwe. Enkazların süratle kaldırılması ve bu enkazların kaldırılması. Di vê navberê de şefe rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ê metirsiya têkçûna xwe dibîne li rêbazên xelasiyê digere. Erdogan di bernameyeke televîzyoneke Tirkiyê de got, Ji bo hilbijartinê wê wezîr jî ji bo parlamenteriyê werin destnîşankirin. Serokê AKP'yî Erdogan yê di her fersendê de tevgerên şoreşger ên Kurd bi terorê bi nav dike, xwedî li Hizbullahê derket. Erdogan ji bo Hudapar a ku weke baskê Hizbullaha Tirkiyê tê dîtin jî got, ew partiyeke herêm û netewî ye. Ji bo demokrasiya li Tirkiyê hilbijartinên ku wê di 14 Gulanê de pêk werin xwedî girîngiyeke mezin e. Beriya Bakurê Kurdistan û Tirkiyê wê dengdêrên li derveyî welat herin li ser sindoqan ji ber wê yekê jî KCDK Ewropayê bang li hilbijêrên li Ewropayê kirin ku qeydên xwe kontrol bikin. Kongreya Civakên Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê li ser hilbijartinên serokkomarî û parlamenteriyê yên li Tirkiyê ku wê 14 Gulanê pêk werin daxuyaniyekê nivîskî weşand. KCDK Ewropayê got ev ne hilbijartineke ji rêzê ye û dikare 100 salên pêşiya me diyar bike. Ji ber vê dengek jî gelekî girîng e û her kes hay ji vê tiştê heye. İçerisinde kalıcı konutları bitirmeye Rabbim bizleri. Dîktatorê ku fêm kir ew ê têk biçe, ji bo kesên wê deng nedin wê neçin ser sindoqan hemû metodên psîkolojîk dixe dewrê. KCDK Ewropayê ji ber vê yekê diyar kir ku divê hemû alîgirên demokrasî, wekhevî û azadiyê dengê xwe bidin. Her dengekê neyê dayîn wê temenê Erdoganê dîktator dirêj bike. Eger qeyda we ya dengdanê tune be divê hûn qeyda xwe kontrol bikin. Lîsteya hilbijêran û ya hilbijêrên nû wê heta dudiyê Nîsanê bidome. Lîsteyên ji bo dengdanê hûn dikarin bi rêya lînka niha li ser ekranê kontrol bikin. Kesên qeydên wan şaş in divê biçin konsolosxaneyan û ev tişt di bin berpirsyariya koordînasyonên me yên hilbijartinê de ne. Hemû konsolosxane ji bo qeydên nû yên hilbijêran û sererastkirina qeydan nava hefteyê û dawiya hefteyê vekirîne. Di duyê Nîsanê wê lîsteyên hilbijêran ji daliqandinê werin derxistin û sisiyê Nîsanê biryar li ser îtirazan werin dayîn. Danzdeh Nîsanê li hundir û li derveyê welêt wê sindoq û cihên ku hilbijêr lê deng bidin werin diyarkirin. Pêvajoya dengdana li derve û li deriyên gumrikê wê 27ê Nîsanê dest pê bike. Li Fransa hikûmet dixwaze temenê teqawidiyê du salên din dirêj bike li dijî vê yekê li nava welat xwepêşandanên herî girsê yên salên dawiyê pêk tê. Karker careke din ango cara nehemîn dest bi grevê kirin. Li Fransayê hewldanên reforma ji bo teqawidiyê rastî bertekên tund tên. Hikûmeta Fransî bê ku reformê li parlamentoyê bixe dengdanê xist meriyetê. Li dijî vê yekê bi rojan e li nava welêt xwepêşandan pêk tên. Li gorî nûçeyên ku di çapemeniya Fransayê de cih girtine, heta xebatkarên sektora enerjî, veguhestin û perwerdehiyê jî reforma teqaudiyê şermezar dikin. Li paytext Parîsê ji ber greva karkerên baqijiyê bi hezaran ton çop li hev kom bûne. Greva karkerên sektora veguhestinê di seferên trên û otobûsan de jî bû sedema astengiyên mezin. Her wiha ji ber grevên dewam ên li gelek parzûngehên welêt kêmbûna sotemeniyê derket. Li seranserî welêt li 40 herêman 15% stasyonên sotemeniyê nikarin xizmetê bikin. Vê yekê jî rêzên dirêj ên wesaîtan bi xwe re aniye. Her di çarçoveya grevê de tê payîn ku milyonan kes li gelek bajaran bi taybet li Parîsê dakevin qadan û dest bi çalakiyan bikin. Di grevên ku ji aliyê partiyên opozisyonê ve piştevaniya wan tên kirin de daxwaza paşdekişandina reformê tê kirin. Serokwezîra Fransayê Elisabeth Borne 16 Adarê ragihandibû ku wê madeya 49 hemîn a benda sisiyan ji bo mijara teqaudiyê xistiye meriyetê. Piştî biryarê heşt roj in li seranserî welêt xwepêşandan tên lidarxistin. Ji ber destwerdana polîsên Fransî di xwepêşandanan de rêxistinên navdewletî hişyarî dan rêveberiya Parîsê ku xwe ji bikaranîna hêzê dûr bixe. Reforma teqaudiyê ku di nav sozên herî giring ên hilbijartinên Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron de bûn, tê pêşbînkirin ku temenê teqaudbûnê ji 62 salî bo 64 salî dirêj bike. Ji meha Çileyê ve Fransî li dijî reforma ku di Meclisa Neteweyî de li ser nehatibû lihevkirin, grev û xwepêşandanên girseyî organîze dikin. Di çalakiyan de nêzî 900 xwepêşander hatin binçavkirin û polîsan mudaxeleyî çalakiyan kir. Di çalakiyan de dîmenên hin rojnameger û çavdêran dema ku ji aliyê polîsan ve tên derbkirin bû sedema bertekan. Belê bînerên hêja her di heman çarçoveyê de niha di van kêliyan de jî greva nehemîn ya xwepêşandêrên li Fransayê dewam dike û car caran jî di navbera wan û polîsan de pevçûn pêk tên. Em bi awayeke zindî berê xwe bidin Parîsê û li berteka karkerên ku di grevê de jî temaşe bikin. amis aujourd'hui. Ils vont répondre présent, les amis. Belê bînerên hêja ev dîmenên bi awayeke zindî ya ji paytexta Fransa Parîsê bûn li gelek bajarên din jî yên Fransayê xwepêşandanên di heman çarçoveyê de pêk dihatin. Ji xwepêşandanên li Fransayê em berê xwe bidin vê carê xwepêşandanên li Îsraîlê li Îsraîlê xwepêşandanên li dijî rêziknameya darazî her ku diçe berfireh dibe. 12 hefte ne welatiyên Îsraîlî li dijî rêziknameyê di nava xwepêşandanên girseyî de ne di xwepêşandanên pêk hatin de pênc xwepêşandêr ji aliyê polîsan ve hatin binçavkirin. Yinon Azulay, Bead, May Golan. Hikûmeta Îsraîlê gav bi gav rêziknameya darazê ya binakok di meclîsê re derbas dike. Di çarçoveya reforma dadwerî ya li Îsraîlê de pêşnûmeya qanûna ku ji kar dorxistina serokwezîr zehmet dike hat qebûlkirin. And the work of legislation continues constantly. Wezîrê Dadê Hikûmeta bi serokatiya Netanyahu Yariv Levin pêncê çile ragihandibû ku ew qanûnek plan dikin ku desthilata dadgeha bilind sînordar bike. Bi vê yekî re jî bandora dadweriyê li ser hilbijartina dadweran kêm bike. Dadgeha Bilind ku li welêt weke rayeya dadweriya herê bilind tevdigere xwedî wê hêzê ye ku qanûnê meclîs derdixe betal bike. Piştî ku pêşnûme hat eşkerekirin her hefte. Lîderên welatên Yekîtiya Ewropayê li Brukselê kom bûn. Di rojeva lûtkeya lîderên Yekîtiya Ewropayê de rewşa li Ukrayna, enerjî û aborî heye. Serokên welatên Yekîtiya Ewropayê ji bo mijarên weke aborî, reqabeta pîşesaziyê, piştgiriya Ukrayna, krîza bankan û enerjiyê li Brukselê dicivin. Lûtkeya lîderan bi beşdariya serokên dewlet an jî hikûmetên 27 welatên endamên Yekîtiyê dest pê kir. Lûtke wê du rojan dewam bike. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî wê beşdarî beşa yekem a lûtkeyê bibe. Serokê Konseya Ewropayê Charles Michel wê serokatiya lûtkeyê bike. Mijarên girîng ên jeopolîtîk ên wekî şerê Rûsya-Ukraynayê dê di serê lîsteya civînê de bin. Serokomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky wê bi vîdeokonferansê beşdarî civînê bibe. Bi vî awayî Zelensky wê cara heştemîn beşdarî lûtkeya Yekîtiya Ewropayê bibe. Herî dawî beriya niha Zelensky bi xwe beşdarî lûtkeya lîderan bibû. Di vê rûniştinê de wê mijarên cuda ên weke pakêta çekan a du milyar dolarî ya Yekîtiya Ewropa bo Ukraynayê hebin. Her wiha dê fînansekirina piştgiriya leşkerî û bikaranîna sermayeyên cemidî yên Rûsyayê bên nîqaşkirin. Rewşa ewlehiyê ya ji ber şerê Rûsya-Ukraynayê derketî holê, tedbîrên ku bên girtin û geşedanên dawî wê ji aliyê lîderan ve bên nirxandin. Di civîna lûtkeyê de lîder dê li ser mijara koçberan jî rawestin. Di vê çarçoveyê de tê çaverêkirin ku endamên başûr ên Yekîtiya Ewropayê bi taybetî Îtalya, Yunanistan û Spanya vê mijarê bînin rojevê û welatên Yekîtiya Ewropayê jî di derbarê koçberên neqanûnî de daxwaza hevgirtineke zêdetir bikin. Belê bînerên hêja hefteyek berê bû Dadgeha Cezayên Navneteweyî di derbarê Serokê Rûsyayê Vladimir Putin de biryara girtinê dabû. Piştî vê yekê jî niha ji Moskowayê bertekên zêde derdikevin. Alîkarê Serokê Konseya Ewlekariyê ya Rûsyayê Dmitriy Medvedev diyar kir ku eger Almanya biryara girtina Serokê Rûsya Putin ya li ser xaka welatê xwe pêk bîne, Ev yek wê bê wateya ragihandina şer. Dmitriy Medvedev têkildarî mijarê ji çapemeniya Rûsyeyê re axivî. Medvedev daxuyandiya Wezîrê Dadê ya Almanyayê Marco Boschmann ya eger Serokê Rûsyeyê Vladimir Putin were Almanyayê di çarçoveya biryara Dadgeha Cezayên Giran a Navneteweyî de dê were girtin nirxand û wiha got, Wateya wê çi ye? Ev dê bibe ragihandina şer li dijî Federasyona Rûsya. Alîkarê Serokê Konseya Ewlekariyê yê Rûsyayê diyar kir ku bi vê yekê re. Wê mûşekên wan Parlamentoya Federal ya Alman û Ofîsa Serokwezîrtiyê jî bikin armanc. Medvedev bal kişand li ser plana Brîtanya şandina cebilxaneyên ku uranyoma kêmbûyî ji Ukraynayê re bêne şandin û ev tişt anî ziman. Her roja ku çekên biyanî ji Ukraynayê re têne şandin, metirsiya nukleerî nêzîktir dibe. Înya borî, Dadgeha Cezayên Navneteweyî, ICC, ji ber kiryarên artêşa Rûsya li Ukraynayê biryara girtina serokê wî welatî dabû. Dadgehê Putin bi derxistina neqanûnî ya zarokên ji Ukraynayê sûcdar kiribû. Berê bînerên hêja ji bo civaka Îslamê meha Remezanê êdî dest pê kiriye. Îro roja yekemîn a ji meha Remezanê ye. Ji bo misilmanên li 27 welatan û her wiha Fransa, Awusturya û beşek welatên din yên li Ewropayê meha Remezanê dest pê kir. Ji bo welatên weke Bangladeş û Hindistan jî wê roja Remezanê sibe dest pê bike. Sedema ferqa di navbera Van rojan de jî em di vê nûçeya xwe de hîn bibin. Li 27 welatên misilmanan îro roja yekem a meha Remezanê ye. Li gorî daxuyaniyên rayedarên fermî, welatên ku îro li gel wan roja yekem a meha Remezanê ye wiha ne, Sûriye, Tirkiye, Erebistana Siûdî, Qatar, Îmarat, Kuwêt, Behrên, Yemen, Misir, Filistîn, Tûnis, Sûdan, Lîbya, Cîbûtî, Îran, Urdun, Oman, Cezayir, Morîtanya, Fas, Malîzya, Endonîzya, Iraq, Lubnan, Somalî, Komor û Pakistan. Ji aliyê din ve di daxuyaniyên Ajansa Fermî ya Bangladeş û Komeleya Alimên Hindistanê de hat destnîşankirin ku roja destpêkê ya Remezanê li Bangladeş û Hindistanê wê roja Înê be. Di şerîeta Îslamê de salnameya Hicrî ya ku li ser hatiye avakirin ji mehên ku destpêk û dawiya wan bi tevgerên heyvê têne diyarkirin pêk tê. Ji ber ku meha Remezanê her sal li gorî salnameya heyvê diguhere, pêwîst e destpêka meha Remezanê were diyarkirin. Li ser diyarkirina heyva nû du nêrîn hene. Kesên ku ji bo diyarkirina destpêka mehê rêbaza çavê tazî tercîh dikin û meqamên li ser pîvan û hesabên zanistî dem bi dem di warê hevdîtinê de ji hev cuda ne. Dibe ku di destpêka meha Remezanê de cudahî hebin. Ji ber ku hin welatên îslamî pişta xwe didin heyva li welatên wan xuya dibene ku li cihekî din li cîhanê were dîtin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.